Bi hezaran welatî li ber Mizgefta Melîke Xatûnê kom bûn û ber bi qada Qizilay ve meşiyan behsa paytext dikin li Enqerê. Ev qas xelqê me, miletê me bi sedhezaran kes ku tê gotin beşdarî vê çalakiyê bûn. Ji xelqê Enqerê jî piştgirî da Filistînê û careke din Îsraîl bi awayekî tund hate protestokirin. Bi hezaran Enqereyî careke din komkujiya Îsraîlê ya li Xezzeyê protesto kirin. Li ber Mizgefta Melîke Xatûnê kom bûn û bi sloganan piştgirî dan Filistînê. Dayikên paytextê ji bo bibîranîna zarokên şehîd ên Xezzeyê bi cinazeyên kefenkirî meşiyan. Meş li ber mizgeftê dest pê kir û heta qada 15 Tîrmehê ya Kizilayê dewam kir. Wezîrê Ragihandin û Binesazî Abdulkadîr Uraloğlu jî tevlî meşê bû. Siyasetmedar Abdurrahîm Akdağ behsa zilma Îsraîlê û berxwedana Xezzeyê kir. Zulmê zarok kuştin, pîrek kuştin, dibistan xera kirin, mizgeft xera kirin, kilîse xera kirin, nexweşxane xera kirin. Însaniyet li Xezze îro binpê bûye. Temamê alema dinyayê li hember vê zulmê, li hember vê zordestiyê, li hember vê xwînmijiyê, li hember vê komkujiyê serî hildaye. Hin kes ji navendê hatibûn, hin kes jî ji navçeyên Enqereyê. Ez Polatê hatime Fîlîstînê destek bime, Fîlîstîn birê min e, kardeşê min e, Fîlîstînê hez dikime. Boyê Rizayê Xwedê hatim ez. Boyê Fîlîstînê boyê Xazê em hatine. Ji zarokan heta mezinan ji 5 hezarî zêdetir kes tevlî meşê bûn. Îro em ji bona gazê ew însanê ew mazlûmê gazê di bina zulmê de nin. Em jî ji bona wan deng derdixin, dengê xwe bilind dikin. Ji bona wan însanê têne kuştinê bin zulma Îsraîl de, bin zulma Siyonîsta de em ji bona wan vê derê dengê xwe bilind dikin. Di mesajan de nelet li Îsraîla qatîl anî. Bi rastî ez jî gelek heta niha çûme van protesto eylema min jî di tarîxê de dîroka Enqerê de ez jî bawer dikim eva ya yekî ye. Hende qelebalix ew qa milet ew qa Xwedê ji hemûşka jî razî be. Lê ehlê Xezze tiştek destê wan de tune ye, em jî xweş dizanin. Ne îmkanekî ku bombe ji xwe re çêkin, ne îmkanekî ku silah ji xwe re peyde bikin heye. Tamam bin erdê de û tiştê ku basît ji xwe re tînin cem hev û wî şiklî peşberê cihûyan, siyonîstan disekinin. Paytext Enqere bi çalekiya mezin bû deng û wijdana Xezzeyiyan.